Niha jî em ê behsa rewşa tenduristiyê li Rojavayê Kurdistanê bikin. Doktor Merwan Pîrê heye. Temaşevanên hêja li Brîtanya dimîne. Xelkê Rojavayê Kurdistanê xelkê Qamişlo ye. Binêrin çi dike. Salê du caran ji Brîtanya diçe Qamişlo, eyadeya xwe vedike û nexweşan belaş derman dike. Eger pêwîst be derman jî belaş dide wan. Hûn dibînin ev eyadeya Doktor Merwan Pîrê ye li Qamişlo ye. Pisporê mafasilan e, romatîzm û û doktor niha mîvanê min e. Doktor tu bi xêr hatî. Bi xêra Xwedê li we bê û saeta we xweş. Ev qenatê ki her carê wilo. Salê carekê tu tê em te dikine mîvan. Erê wala tu mêvanê xwe û gelkî kêfa min tê. Ser çavê min. Doktor çend kes çend doktor weke te hene ku xwe bexiş xelkê bê pere Yekemîn bûm û hilmê min bû ki gelek textor wek min bikin. Kêfa min gelkî bihata ki hinek niha eyadan valayê ki bên şûna min rûnên. Ya ki gelek çê bibin, gelek wek min bikin vî karî bikin. Yanî dema ku tu vegerî Brîtanya Min girt. Te eyada xwe digirî? Eyada digirim. Ê doktor çima digirî yekî bibîne bira li cihê te kar bike. Kes tune yî ma ez ku bînim ma. Kes tune kes wek dibê ez li wa digerim. Ez bêjim eslen berî çar salan me ev kar kirî. Min got hinek din jî bi ez jî bim qut ji war bim pêşiya wa. Ino ge va ez vî karî dikim hinkê din jî wek min bikin. Yani li Ewropa rûniştine ti karî nakin û wek bi rûniştîne. Yani doktorê ku li Ewropa dimînin tu dibêjin şûna ku bi rûnin. Rûnê wir vê de bişixul. Eleqel salê wir mehkê. Yani me negotiye ala tol salê mehkê. Baş e di van du mehan de tu çiqas li roja. Vê neqlê heft mehan mame. Heft mehan. Ehdas çêbûn û tişt çêbûn ez mam gelkî mam. Rojê nêzîkî çend nexweş? Rojê şixulê 25 heya 30 nexweşî. Serdana eyada te. Yani îsal mihedidan min got ji bo yani min got bira zêdî wilo nikarim. Me navê wa seciran dorê wa hebûn û ser dorê xwe diman. Derman? Derman me gelekî alî wa kir û derman hîn jî mayê. Derman tu ji ku tînî doktor? Ez pera dikirim. Tu bi xwe dikirî? Ez bi xwe dikirim alê min jî alê min dikin. Xortê hevalê min jî alî min dikin û ehl gelekî alî min dikin. Ehlê te? Ehlê me mala pîrê. Mala pîrê ez heta ne. Û hevalê min hene êga alî min dikin her sal. Her sal gotiye hema te here ilmê me bik. Wallahî baş dikin. Bes ê min min dixwest ku ticarê Qamişlê, ticarê Ewropa alî mekin ki mesela mero klînîkekê veke yanî Em ne bes dermana bidin, em tehlîla çêkin, em eşeha, eksreyê, tiştê wilo, em tişkî wilo komplekt çêkin yani. Ema nexweşxaneyê prîvat taybet hene? Nexweşxaneyê private ê xas ya sitar tu nikarî nigê te derbas bê. Yani bahane gelekî bahane. Me dixwest tişkî wilo ge alî van nexweşî ev ê we navê min kirî textorê fuqara ez dixwazim karkî wilo ji wan bikim. Wellahî em navê te dikin textorê fuqara bi rastî jî Doktorê hejaran, doktorê feqîran. Doktor, çi nexweşî niha li Rojavayê Kurdistanê bêhtir belav bûne? Xwedê nexweşiyê pir gelekê pir ê ê osteoarthritis. Osteoarthritis yani eva ki mifsilê kabokê li hevdû li hevdû siwar tê û nikarin derman jêr tune. Dermanê wê em heqin dikin. Ê heqin ev der jî biha ne. 80 dolar her der jî. Yani biha ne, der jî muklif in. Alamê piştê ye gelek hene. Ew nexweşî çi çêdibin ji? Nexweşî ji gelekî ji neqs vîtamîn dal bigir heya wezna zêde heya tiştê yanî gelek esbabê hene. Derman heye yanî li wê derê ew îmkan hene. Derman heye ser stepinê wê dereca yekê di duwa siya çar a çara divê hew hesren operation yani emelî çê bibijêre tebdîl a siya û di duwam derca li wa dixin. Ne xeter in doktor derzî? Na derzî sêftî gelkî xetera wê tune qet. Ne ser şekir û ne ser dextê. Wek celatînekê bera hundirê heqin mefsel didin. Ji bo ku ew ew pir değişîne ne ew car caran hene kes hene em dibînin dibêjin nikarin bimeşin, nikarin xwe xwar bikin. Nikarin meşin digên hev, heştî digê hev. Tu çi nesîhetê li wan dikî ji bo ku Negihîn wê wê astê, negihîn wê merheleyê. Negihîn wê merheleyê, nesîheta min ki wezna xwe daxin, gelkî şipiyan nesekinin, riyada bikin, spor baş e yanî spor gelekî baş e, nerm dike hestiya, mafselê nerm dike. Sporê me ev ev çîkba me tune, ev wilo ev ev tişpîrekê bê her riyada bike, mîna hecîmayetê çawa ez herim bikim. Îca spor, wezna kêm, ev xwarina neşewiyata kêm bixwe yanî. Tiştê ev ji şewiyat te baş. Tê vegerê Brîtanya? Ez vegerim Brîtanya. Tê careke din kengî vegerê Rojava? Çar meh dê. Meha niha dawiya meha niha. Ba ma dinya bi hênik bibe inşallah jê vegerim. Nexweşên te wê li benda te bimînin eger. Tim li bendî min in. Ser WhatsApp jî tewaslê min dikin. Dirim Brîtanya jî tewaslê min dikin. Ji ber nexweşên me hene me naîne ji barî divê min tewaslê me bikin. Ez dibêjim reqama min ser derî. Û tu li dûrî wan bijî tu wan mualece dikî wan derman dikî yanî. Li Brîtanya jî ji war dişînim min tehlîla ji wa dixwazim û tişta ji wa dixwazim û kontrol dikim. Gelek spas bi rastî. Spas ji we re Mala te ava doktor. Bira xebera me her demê ji te hebe yanî. Tu çûyî Rojava xeberê bide me ji bo ku em bêjin doktor Merwan Pîrê hate Rojava û nexweş hazir bin. Û texsîr nakin saeta we xweş. Gelek spas mala te ava. Tu her hebî. Doktor Merwan Pîrê pisporê nexweşiyên hestiyan û romatîzmê mîvanê min bû. Zor spas doktor. Zor spas. Serçavê min.